Belê temaşevan hêja, êkîş bêguman hestkartirîn û asêtirîn qonaxên prosesa îdarekirina Iraqê pêkînana hikûmetê. Helbeta hûn dizanin sîstemê îdarekirina Iraqê sîstemekê parlemanî federalî ye. Parleman dema ku tête hilbijartin ya nû xola nû, êdî di çarçoveyê parlemanî de lîsta zorîne heye ew berbijarê xwe bo serek wezîran terh dike. Ew jî bêguman ji pêkhata şîeyan e li gora urfê ku li piştî 2005an li Iraqê heye. Proseseke asê ye, gelo kî kes zêde destnîşan kirin ew kesayetî aya cihê meqbûl e hemû aliyan e. Lê serinca radikêşim hemû deman ev girêka kûr e, ev prosesa bi zehmet ji aliyê Serok Barzanî û Pîrman ve hatiye vekirin. Li 2006ê bigire, 2010, 2014, 8, 21ê, heta 17 û 19 û ev qonaxê hikûmet ya Iraqê li ser hatine damezrandin, bêguman gelek asê bûne, gelek bi zehmet bûne. Ji aliyê Serok Barzanî ve ev girêkê hatine vekirin, berê xwe bike jî yekem seredana Nûrî Malikî Serokê Dewleta Yasa ku kesê herî bi bandorê çarçoveya hevbendiyê bû cem Serok Barzanî bû. Ewî jî tekîd ser hindê dikir. Serinca canabê wan yê gelo çawa hikûmet bête pêkîna nava heqîqetekê gelo. Bêguman hikûmet hatine teşkîlkirin, karnameyê wan hebûye, rêkeftina siyasî hebûye, destûr hebûye, yasa li parlemanî derçûn hebûne. Lê hikûmet pabend nebûne. Ev e pirsgirêka hikûmetan e. Bi sedema ku hikûmet pabend jî nebûne, berdewam rewşa Iraqê rewşeke tevlîhev bûye, kêşe jî çareser nebûne. Gelo vê carê îradeyek heye ku rewş çareser be, bi awayekî din be? Birêz Ferhad Etrûşî, kandîdê serkeftî yê Partiya Demokrata Kurdistanê bo Parlemanê Iraqê û pêştir jî parlemantarê Iraqê be û baş haya wî ji vê prosesê heye, niha li Duhokê mêvanê min e. Kak Ferhad, dema te baş be. Yekem trafîka siyasî di çarçoveyê destpêkirina prosesa pêkînana hikûmeta Iraqê li cem kesayeteke herî bi bandorê Şîeyan bo cem Serok Barzanî bûye berî çend demjimêran. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? Belê, gelek spas kak Hekar. Silav û rêz bo te û bo bîner û bîserên Kurdistan 24. Kak Hekar heke ez gelek kurtî bêjim, yanî cenabê Serok Barzanî taybet wekû şexs, wekû kesayetî eger tu hesab key îhtîmal e Ev emrê gelek ji wa siyasetmedarê di Iraqê vê gavê ku post heyîn û pile heyîn û karîgerî hey ser prosa siyasî li Iraqê cenabê Serokî di wî wextî de karîger bûye li gel cenabê Barzaniyê Nemir salê di 62ê û 63ê û 64ê û 65ê û heta ev rojî. Pêdivî ye em vê çendê bizanîn. Yanî tiştekê tişt Tiştekî nînî ne ku cenabê Serokî û partî û mala Barzan ku rolê karîger hebûye di prosa siyasî di Iraqê de Iraqa Melekî, Iraqa Cimhûrî bîtin, Iraqa Saddamê diktator bîtin û Iraqa evro bîtin piştî 22 sala ku ev prose hatiye destpêkirin. Vêca bêguman Êk ji şengiste û binemayên here serekî yên prosa siyasî li Iraqê evro cenabê Serok Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan e. Em pêdivî evê bizanî. Şîe jî geheştîne wê qenaetê. Kak Hekar, berî sê roja min biraderek êkî serkirdên şîa ye. Biraderê me bû li xola duwê û û postê tenfîzî û hikûmî hebûyne di hikûmeta Iraqê de. Gote min em ê digeheştîne wê qenaetê pêdivî ye careka dî em Wekû Şîe gel Kurda ew hevpeymaniya berî niha me heye û ew hevpeymaniya ku prosa siyasî li Iraqê piştî 2003 damezrandî, pêdivî em zivrîne ve wê. Û bi rastî jî gote min wekû pêzanînek ez bêjim, got ez xwe li gel Nûrî l Malikî, ew dibêjinê Hecî, Hecî Ebû Îsra, ez li gel axiftîm, got min ê gotiyê pêdivî ye ew helwîstê te yê di berî niha li gel Kurda, bi taybetî li gel partî û cenabê Serok Barzanî bihêne gorîn. Ca diyar bû ku yekem seredana serkirdê here pês nav Şîa de û çarçovê hemahengiyê de, îtara tensîqî û li ser astê Iraqê jî bi rastî Malikî pindê tête niyasîn ku xudanê dewleta kîr e, dewlel emîq e. Yanî heke wesa jî nebît bes muhîm navê pindê çû e. Rolê wî yê karîger ser astê Iraqê û ser deselata wî ser hikûmet û û taybetî çarçovê hemahengî. Vija ev e tiştekî xerîb nîne çunku ew dizanin ege partî, ege cenabê serokî, ege Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan piştevan nebîtin dê geleka bi zehmet Belê helbete doktor te serenca me rakeşa bo bûyereke dîrokî li bîra te tê dema ku li 2010an hilbijartin hatiye kirin Elayî bara pitirê kursiyan bir lê şûnda fraksiyoneke din hate damezrandin nehêla êdî pêtirî salekê vekêşa heta hikûmet hatiye pêkînan. li ser çend xalekan ku li Hewlêrê bi serpereştiya Serok Barzanî hatibû pêkînan. Lê hikûmeta Iraqê bi serokatiya Malikî bû pabendî wê rêkeftinê nebû, pabendî pêdana wî postî jî nebû bi Eyad Elawî ku postek bû hatibû destnîşankirin. 2012 li Hewlêrê cenabê Serok Barzanî gotî Iraq berev hildêrekê metirsîdar diçe ji ber ku li binemayên destûrî xwe vedidize. Te dît 2014 çi bi serê hat? Dibe di çarçovê serkirdên Iraqê de kes bi qeder Malikî haydarî vê yekê nebe, baş ji siyaseta Serok Barzanî û hişdariyên wî tê negihiştibe. Kewata ew evrûke dest pê kirî gelo. Tu dibînî ku qonaxa pêkînana hikûmetê dê bi lez û beztir be, mîna caran nabe? Yanî eger mîna caran jî nebîtin kak hekar bes tesewura min gelek şîa êdgeştîne wê qenaetê xastan şîên desthelatdar û şîên pês nav çarçoveya hemahengiyê de ku bêy Kurd bêy cenabê Serok Barzanî dê geleka bi zehmet bîtin ew bişên îdara vê dewletê biket. 22 sal teqrîben ser temenê vê prosa siyasî li Iraqê çûn. Bes bo zanîn kak Hekar ew hukmê ew desthelatdariya Saddam Hisênî kirî hemî emrê wê 24 sal bûn ji 79 heta 2003. Ji ber hindê jî Amerîka heta heta li hîviya vî xelkî û van desthelatdarê Şîe nabin bi gendeliyê xwe ve û bi xirabiyê xwe ve û ew ew tiştê wa kirî ew ê wa kirî li Iraqê. Ew jî geştîne qenaetê ku pêdivî vê prosa siyasî careka dî bîne ser rêya rast û a dirist. Ew jî her ew e ewa cenabê serokî li 2005 û 2010 û 2014 û heta ev rojî her cenabê serokî dakokiyê li hindê tiyetên ku pêdivî ev hersê binemaya bêne cih. Bo Şîa baş e, bo Kurda baş e, bo Sunna baş e, bo Iraqê baş e, bo miletê Iraqê baş e, bo xizmetguzarî û dabînkirina ew pêdawîstî di xelk pêdivî li ser astê Iraqê û ser astê Kurdistanê. Ez di wê bawerê de me nakokî xurt in navbera Şîa de, navbera Malikî û Sudanî de, navbera Heyder Ebadî û Malikî de, navbera hemî layanê siyasî de, bes bawera bawera min baweriya min de Malikî ji hemiya pêstir e û ew layanê dî yê pêst taybetî ev ê çekey û çekdar ez wê bawerê de me dê xwe dene li gel Nûrî Malikî çunku zelamê pêst vê qonaxê de Nûrî Malikî û dewleta yasa û Hizbi De'we ye. Belê, Diktor, helbet em behsê rolê Amerîka bikin, te behsê hindî jî kir. Şanderê taybetî Amerîka bo rewşa Iraqê hatiye destnîşankirin. Tê çavarêkirin seredana Iraqê biket heta daxuyaniyek jî da ku pêwîst e hikûmeta bêt ya Iraqê dervey destêwerdana derekî bît. Êdî tu vî çarçovê çi hat bînî gelo? Tu zanî hem welateke herêmiyê bi bandor hem Amerîka jî bandoriya wê li ser Iraqê ye. Welatên din jî hene lê ev du welata bara pêtirê. Hikûmeta bê di vî çarçovî de wê çawa bît? Ew jî êkiş sebeban e, êkiş palderan e ku pizra min Şîe vê carê dê hewl den zîtir hikûmetê pêk bînin û kesekî destnîşan kin bibîte serokê hikûmeta Iraqa Federal. Çunku dizanin rewş net berjewendiya we de ye, Îran ya bi kêşê xwe ve girêdaye, rewşa Rojhilata Navîn giştî di berjewendiya Şîê di Iraqê de nîne. Me dît şevek û rojeka de rejêma Sûriyê hate guherîn bo rejêmeka ku em şên bêjîn eksa wê 180 dereca. Ehmed Şer'e hate ser hukmî, Hizbullah gele lawaz kir, Hemas ya peliqandî, İsraîlê Hûthiyê lawaz kirîn. Îran bi xwe jî ya bi kêşê xwe ve. Ji ber hindê jî ez wê bawerê de me Şîe jî ve dirasat yan Şîe jî yê berê xwe didenê ku ev rewşa vî rengî ye, pêdivî ye ew biryarê xwe biden hindek biryara ser astê Iraqê biden. Ez nabêjim Îran may têkirinê nake. Ne, bi tekîd Îran dê mayê xwe têketin û pizra min jî heke Îran û Amerîka heta radeyekê negehine rêkeftinê ser astê Iraqê, hikûmet pêk nahêtin. Bes tesewira min Îran dê zîtir xwe li gel Amerîka guncînîtin ji bo hindê ku bişêtin fişarê li ser xwe kêm ket ser Îranê bi xwe û dîsa jî me daxuyûnî gulê dibin yanî tesrîhatê İsraîlê û yê Îranê beramberî êk yanî ya dîr nîne dîsa ev wez'etêk biçîte ve Îran dê xwe piçek dîr êxîtin ji rewşa Iraqê yanî bêguman rastewxwe îhtîmale mayê xwe tê neketin. Bes ne rastewxwe ekîd dê mayê xwe têketin. Ev e jî êkiş wan fişara li ser çarçovê hemahengiyê û ser Şîa bi giştî ku bişên zî bigehne eku dibêjin îtîfaqekê. Bes kak hekariya muhîm e xelkê me bizanîtin pêş vê qonaxê du qonaxê dî gelekê muhîmê teyin. Ew jî destnîşankirina serokê parlemanî û herdu cêgirêt wî û qonaxa duê hilbijartina serokkomarê Iraqê û şinî serokkomarê Iraqê dê kesekî destnîşan ketin an dê teklîf ketin bo hindê ku hikûmetê pêk bînît. Yanî ew qonaxa dumahîkî ye, qonaxa êkê û duê ew jî eku dibêjin destpêka vê emeliyê. Helbeta vê jî pirseke din te vekir diktor, tu zanî jî ke yanî li Iraqê zêdetir li Kurdestorî deselat li cem serekwezîran e, zêdetir serkomar protokolî ye, li ser serkomarî jî mijareke nû derketiye. Kesatiyekê sunnîyan daxwaza postê serkomarî dike. Li gor ew urfa ku li piştî 2005 an heye, ber kurdan dikeve ev bijarde. Kewata îxtiyarkirina serkomar ku ev bi xwe jî proseyeke bi zehmet e mîna serekwezîran. Heta serokatiya parlemanî jî. Vê carê tu çawa dibînî gelo? Belê, geleka giring e bi rastî jî çunku nakokiyên mezin navbera sunna jî de hene. Ew layenê ku layenê êkê û zorîna kursiya pitiriya kursiya birîn, îhtîmale gelekê nakok e li gel ew layenê dî ku kêmtir birîn. Ev e jî kêşeyeka mezin e, yanî ka dê çawa kesekî destnîşan keyin wekû serokê parlemanî û postê mezinê sunna ku têt û herwesa cêgirêt wî jî. Dîv da kak Hekar heke serokkomar nebî tu neşî serokwezîran destnîşan kê. Ji ber hindê jî pêdivî ye ew kêşe jî çareser bîtin nav Kurda de. Aye partî û êketî digehne rêkkeftinekê ser navekî, ser kesekî ku bîte nînerê Kurda û serokkomarê Iraqê bîtin. Rast e deselatêt remzî ne bes eve bûye irfek. Eve jî ya giring e. Tesewura min dê hewl den Malikî û gel cenabê Serok Barzanî teb'en bêguman ku pakêcekê pêk vebîtin yanî her sê heta radeyekê bihêne destnîşankirin û kutla mezin, kutla mezin jî dê pişka mezin şîa û kurda û sunna bîtin ku îtîfaqê bikin, eve bû serokkomariyê û eve bû serokê parlemanî û serokê wezîra jî dê eve bîtin û bi tesewura min her her sê layen pêdivî ye heta radeyekê Re'ya xwe, boçûna xwe ser kandîdê layanê dî hebîtin ewa giring e, çunku bêguman cenabê serokî dê re'ya xwe hebît ser postê serokwezîran, kesatiya wî û postê serok parlemanî jî. Ya dî kak Hekar ku kesek daxwaza hindê diket bîte serokkomarê Iraqê, bi rastî jî ew ne biryara wî ye, ew biryara Iraqiya ye, ew biryara Serkirdên mezin ên Iraqê ye, ew biryara wan kesa yê di prosa siyasî li Iraqê ava kirî, êkî ji wa û yê here serekî cenabê Serok Barzanî ye. Ev biryare dê bo Kurda bît, dê bo cenabê Serok Barzanî bît û bê guman layanê dijî wekû Şîe dê gotina xwe hebît ser vê çendê. Belê Birêz Diktor Ferhat Etrûşî, kandîdê serkeftiyê Partiya Demokrata Kurdistanê bo xula şeşem ya Parlemanê Iraqê li Duhokê digen me bû. Gelê spas Diktor.